Îtir ev rewş deqe bi deqe ber bi aloziyê diçîtin. Kes nizanîtin çarenivîsa van aloziyan, şer û pevçûnan ber bi kî de diçîtin. Îtir Rojhelata Naverast wekî beriya niha şirovekarên siyasî amaje pê dikir ku weke bermîlekê barotê ye, her dema biteqîtin, Tir karesatin gelekên mezinên mirovî dirust dikin. Gelo ev amajeyek e ji bo teqîna wî bermîlê barotê di Rojhelata Naverast de yan hêşta me ye? Komelgeha nêvdewletî di astê pîwist de kariye rolê xwe bibînîtin ji bo yekalîkirina van milmilanên siyasî û beryekeftinên cemseran di Rojhelata Naverast de yan ne? Her wiha welatên kendaf ew ên bi bandor karîne rolê xwe bibînin û dê rolê xwe bînin Ji bo vê çendê ku avekê bi vî agirî de bikin ku di Rojhelata Naverast de dirust bûye yan ne. Çarenivîsê Rojhelata Naverast piştî van bûyer û ehdasên ku niha dirust dibîn ber bi kî ve diçîtin? Gotûbêjekê digel berêz Doktor, em biborin berêz Kato Se'dullah, şirovekarê siyasî ji Washingtonê di digel me de bîtin. Kak Kato tu bi xêr hatî. Destpêkê min gotî Doktor Kato. Hêvîdar im ku bibî doktorîş, doktorayê bi dest bînî kaka tu. Serkeftî bî, xweşhal im ku ez û tu careka dike gotûbêjan dikin li ser ev agirê ku li Rojhelata Naverast dirust bûye. Me gelek şirove kirîne, me gelek gotûbêj kirîne li ser ev aloziyên ku li cîhanê dirust bûn taybet şerê Rûsya û Ukranyayê her wiha şerê Îsraîl û Hemasê. Niha em ê behsî Lubnanê bikin, şerê Îsraîl û Hizbullaya Lubnanî. Yanî hink çawa dibînin vê rewşê? Ev rewşe demkî ye, dê bi dawî pê hêtin, sinûr bi hatîne danan yan roj bi rojê berfirehtir dibîtin û aloztir dibîtin û îtir tarîkiyek heye mirov nizanî ber bi kî ve diçît. Belê şeva te baş kak Ebas bo te û bo hemî bînerêt Kurdistan 24. Tebîî piştî şerê Xezze ku ev rûkel dikwe ku bîye salek borî bo ew karîseta dibêjinê October Seven an heftî Oktoberê ku wextê Hemasê 1200 kesêt cihî jin û biçîk û mindal û evê tenê hemî kuştin. Dê wekî dibêjin ev e 20 salek. Piştî wê me dît yanî maweyekê gelek gelek diplomasî Emrîka Bidenî zextekî zext li ser Netanyahu kir ku ev şere fireh nebitin. Pisyara te ew bî ku erê piştî Lubnanê. Belê yanî ev e madem Lubnan dest pê kir. Qet bawer nîne ku hemî kesekê tevê rewşenbîr li Emrîka û wekî dibêjin îlamî, mîdya tewequatê wan ev e ku Netanyahu nasekinit li vêrê. Diyar e wextê piştî wekî dibêjin li Umam Mutehîde qisa xwe kirî diyar bî wazih bî ku ev welatê tenê ku dijî Îsraîlê vêtin heddek bête dananê bi wana, ew jî qesda wî ew bî, Lubnan bî, Sûriye bî, Yemen bî, Îraq bî, Îran bî. Ev rûke em ê li gelek nûke vê wextî de em ê diaxivîn kak Ebas bo te bo bînerêt Kurdistan 24. Joe Biden li wekî dibêjin tetîlê bî. Xeber hat ku bigertewe bo Koçka Spî. Em nizanîn bo çi ku di roja tetîla wî de bang kirin û bête Koçka Spî. Diyar e dê li Koçka Spî ku em bêjin jûra operasyonê li wêrê di Koçka Spî de diyar e dê tiştek hebitin di van çend saetên dihatî an jî wekî em ê diaxivîn îhtîmal heye ku di wê baweriyê de ne ku dest bi Heng di wê baweriyê de ne ku Emrîka vê carê grûpa kesek bo Îsraîlê pê kirbîtin ku êrişî ser Îranê biketin yan bersiva Îranê bidetin. Dê bersiva Îranê dit kak Ebas. Qerarê hatî wergirtin û Emrîka yanî yanî wekî dibêjin Grûpa Kesk da ewê diyê Netanyahu û dihî General Kurêle. Li Tel Ebîb bî diyar e hemî ewî diyê xwe armancê wan ka kî çi ne deyna din, plana xwe deyna din. Ez bînim eve temwîheke ku nûke û vê cengê li ser Beyrûtê û Libnanê dikit ku ev tu yê tînî derê ser şaşa televizyonê. Îhtîmal heye ku xelkek çunku em bînin yanî ku xebera dolbêrê esmanê Iraqê hemî Zor baş e. Tu bi xwe jî dizanî ku di demên raborî de yanî Îranê gelek hewl da di gel hinek welatên kendav mîna Qeter û Misr û Îmaratê ji bo vê çendê ku agirbestekê di navbera Îsraîl û çekdarên Hemas de dirust biketin û îtir aştewayiyê vegerînîtin bo Rojhelata Naverast. Yanî careka din bersivdana Îsraîlê bo ser Êranê îtir rewşê xirabtir neaketin. Yanî pirs eve ye, eger rewş li Rojhelata Naverast têk biçît, di berjewendiya Amerîka de ye taybet demokratan de ku tu bi xwe zanî ku niha Amerîka li hember çarenivî yanî hilbijartineka çarenivîsaz de ye ku li meha 11 bi rê ve diçîtin. Belê wekî dibêjin mehekê may bû yanî sih roj bû hilbijardina Amerîka ji ber hindê ji destê demokrata derket yanî eger em mulaheze bikîn manga 5 û 6 û 7 Bidenê û Kamila Harrisê gelek hewl dan ku Netanyahu vî şerî fireh nekitin û û vî şerî rastîne digel Xezze li Hemas belê tebîî Qetar û Misrê gelek hewl dan belê bi ser neketin çunku Netanyahu eve divêtin Netanyahu nevêtin evro şer bisekinit û sibey carek dî evê tenê carek dî dest pê bikin û van mûşeka li Îsraîlê bidin û û tehdîda Îsraîlê bikin. Diyar e Netanyahu piştekê heyî ku li Kongresê û em ji bîr nekîn Komarî jî yanî em jî teweqe heye ku Komarî serokatiya Amerîka wergiritin ew jî piştgîriya Netanyahu dikin. Ji ber hindê Netanyahu eve hemî kêşan û zextek zexta Bidenî bi ekis hat. Yani diyar e zexta Netanyahu bi ser ket ya Bidenî bi ser neket êdî çi hewl nema. Yani nûke Emrîka neşêtin zextekê li Netanyahu bikit û bêştê raweste. Belê dê şêt bêştê ew cihê tu lê bidî wekî dibêjin Belê. Zor baş e kaka tu eger em bêne ser. Belê kak Ebas sehkê ez ê êk tiştê bêjim. Belê belê belê. Heker hat û Netanyahu deyna Îranê yanî çi heker cihê newewî bitin an bêjîn cihê enerjiyê bin dik Îranê ferq nakin. Carek dî dê bînîn ku Îran reddê bikitin. Li vêrê Emrîka kete tê de. Yanî pê xweş pê nexweş Emrîka dê piştgîriya Îsraîlê kitin û qet bar nîne ku Emrîka pişta xwe bidite Îsraîlê. Ji ber hindê ez bînim ku heta xeberek dî ji min xwend ji berî kêmtirî saetekê nûke kabîna cihiya ya Îsraîlê ya emnî yê di kombînê danin. Ew dê qerarî din ka wekî dibêjin redda wan a dê çawa bit bo Îranê ev şev e. Zor baş e. Kaka tu eger bêyne ser navçeyê taybet Iraqê beriya çendekê şêwermendê asayîşa Encûmena Asayîşa Iraqê amaje vê yekê kiribû ku mafê Iraqê ye her dema êriş li ser xaka Iraqê bête kirin bersiva xwe bidetin, bersiva wî lanî bide ku êrişê li ser Iraqê diketin. Yanî li gorî pêşbîniyên hewe, şiroveyên hewe ji bo rewşê, Iraq di plana êrişa Îsraîlê de ye yan ne? Eve hemî kes nûke hemî izrê dikin ku dê Îsraîl deynite Îranê îhtîmal heye Iraq jî tê de bit. Kes nizanit. Heta nûke kes nizanit dê çi kitin. Îsraîlê çi wekî dibê hedef bi xwe deynadiye. Tebîî Iraqê tê de ne. Pê xweş pê nexweş ne evro sibe. Belê ez ê pirsyarekê kim, Sûdanî gelek mihawele kirin. Li gel çi trêka balyoza Amerîkî de li Bexda ku ev şere fireh nebitin, kake yanî hikûmeta Iraqê çi di destî de ne? Çi hewl heye? Yanî tu yê dibînî Qeter e, dewletê dîn e, welatê dîn e, Fransa ye. Ev welatê te hemiyê êne Îsraîlê dihî te dît yanî bersiva Netanyahu bo Macronî çi bî? Yanî eger Îsraîl hesabekê bo Macronî nekit, bo Fransa nekit, bo Bidenî nekit, yanî guhê xwe nedidê ev rûke berî çendekê Kamila Harris li gel 60 Minutes li MSNBC gotê yanî Netanyahu guhê xwe nadite we. Neşiya cab bidin. Ev e heqîqet e. Kake ev e qesê tenê wekî dibêjin Qasim Erecî û Behsa xirabiya Sûdanî peywendiyên ku di navbera bibin êdî ev e tiştek mumkin nîne. Behsa xirabiya peywendiyên di navbera Serokê Amerîka Joe Biden û Serokwezîrên Îsraîlê Netanyahu jî heye. Li gorî hindek zanyariyên medyayî dibêjin ku zêdetir 50 roj e bi hev re neaxiftîne, gel êk û du neaxiftîne. Yanî Joe Biden digel vê siyaseta Binyamîn Netanyahu da niye ku li Rojhilata Naverast cîbicî dike. Kake mesele ne Biden e bira. Kak Ebas, mesele ne Netanyahu Biden e. Mesele ev e Îsraîl û Emrîka ne. Bidenî nefsê Bidenî got, gotî ez serokê Emrîka Kesek hindî min sê cara got. Hindî min piştgîriya Îsraîlê nakir. Mesele ev e meselekî stratejî ye bo Amerîka. Her ew Biden bî gotî heker Îsraîl nemînit em ê bi Îsraîlek dî xelq kîn. Ev e mesele ne Netanyahu e. Netanyahu dê çit, Biden dê çit, êke dî dê êt. Ev e stratejiyeta Sehkê Kak Ebas. Xel bila biçekî ez baxivim ser mesela Iraqê. Baxve. Behs kir. Ev fesaîlê tenê ke bêtin ez bêjim gelek kesê tên yanî mixabin yanî êk wekî Bavilî dê axivit dê bêjit min li Bexda ez bîm sebeb tu sebeb çi bî tu li gel fesaîlê Îranê bî tu çûy te axivt heta nû ke mesîrê te dê çi bitin erê tu bû çi dêmekiyet Kurdistana aram û ewêdî tu dê ev rûkemekiyet doxa Wekî ku ev cemaetê Libnanê, sehke çi Libnanê hat, sehke çi li Ewîdiyê hat. Bi rastî xelkê me vê dibizanit, vê dibizanit ev siyaseta ku eva henê tête kirinê li van welatan, Baş e kaka tu awan got. Gele zêdetir e ji siyaseta ku nûke evro bavilek pê te axivitin. Weke tu dibêjî ku bavilî gotiye min ho kiriye, me ho kiriye, me li Bexdayê ho kiriye, me ho kiriye. Me ev kare cêbecê kiriye, dê mesîrê wan çawa bît wekî tu dibêjî dê mesîrê wan çawa bîtin? Wana rebit kiriye kake diyar e bi Îranê ve xwe ne eve tiştekî ne veşartiye. Heger ev rû ke enteriyatiya wî diaxivit û dibêjitin ez ê hokim hokim, em baş dizanîn û hemî kesek dizanitin. Îlaqatê wan li gel kê ne? Îlaqatê wan li gel milîşyatan in, li gel li Îranê ne. Bila gele bila gelek zêde pê xwe nehavêjin. Ev rûke dinya û alem yê sehkite Emrîka, eve Îsraîl, min wekî min gotî te. Wê he reîsê Fransa Macron dihî Netanyahu derket gotê şerm bike. Yanî ev rûke tu Pişta te germ e bi Îranê û tu dê ê bo miletê me axivî. Çi ye tu dê miletê me kî ye di van alûziya de? Here li gel milîşyatê dixwe li Bexda. Ew ew ewî dê mûça tu bû me diînî bi rêka milîşyata jî ve bila ne lazim e ew mûçe. Îca ez rastî bi seyrê dibînim evrûke wextê diaxivin û bi enteriyat û bi enteriyata evan tişta diaxivin bo miletê me. Miletê me seqamgîrî divêtin. Me divêtin welatê me her pêşketî bitin, ev pêşkeftina hatî bo welatê me dê rîne xwarê, tu dê ê enteriya te kî ser mesreha û ser filana û dê axiftina kî. Zor baş e kaka tu. Herêma Kurdistanê beşeka serekî ye di Rojhelata Navarast de. Gelek caran rolekê baş û erênî jî dîtiye bo çareserkirina kêşeyan di Rojhelata Navarast de. Herwiha navçeyeke aram e ji şahadiya Yanî welatan şahidiya xelkekî ku li cîhanê şahidiya vê yekê din ku Herêma Kurdistanê. Navçeyeka aram û ewleh e di Rojhelata Naverast de. Herêma Kurdistanê çawa serederiyê digel van alozî û pevçûnan biketin di Rojhelata Naverast de dirust bûyne? Di sibê rojê de berfireh bin wê çirîsik yan pirîşkên vê şerî ber bi Herêma Kurdistanê jî bikevin? Îhtîmal e belê siyaseta yanî rastî diplomasiyeta Serokê Herêma Kurdistanê û Kak Mesrûr Barzanî yanî siyasetekî gelek dirist e. Yanî me dît çûna Serokê Herêmê bû Tehranê li gel Serokê Îranê rînişt. Serokê Îranê hate Hevlêrê. Belê muşkîle ev cewaba pisyara te vêt evro ke hemî kurd yek girtû bin ne rabin êk biçit layê dijî yanî evro ke tu xwedê yanî Kurdistan hin tu yanî diaxivin û ez zimanê xwe wisa wî dî dikin kê kerkî kire destê wan de kerkîk ya kê bî kerkîk ya kurda bî. Ew bî sebeb ma çend rojekê dimayn bila vête bîrewana çi bi serê Kerkîkê înan û çend pêşmerge hatine kuştin kî sebeb bî? Her ew sebeb bî. Evro ke ev welatê dewr û bera yê sehkine Kurdistanê bi çavek dî. Evro ke şîna hemî yekgirtû bin bila nêye hilbijardine tu bernamê xwe teqdîm bike bila yê dî jî bernamê xwe teqdîm bikitin bi demokrasî bi şêyakî demokrasî ema qesêt heleq û beleq û tu tu diaxivî welatê tu wekî Amerîka nasehkine te bi îhtîram û nasehkine te bi ewî dî dizanin tu çî tu evro ke tu bêy Îranê neşêy li Silêmaniyê rînî xwarê evro ke ve bî waqiek Ema tu dê ê tu dê miletê me ku ev seqamgîriya û ev pêşkeftina hatî kirinê bo Kurdistanê te divêtin tu hemiyê biruxînî tu biçî li gel mîlîşyata û fesaîla yanî mixabin. Belê de bizivrîne ser mewzûê xwe kak Ebas yanî bawer bike mixabin dê ev şere fireh bitin ekîden ekîden Îraq Yanî pişkeke ji vê problemê, vê muşkîlê û ez tirsa min ne ew e ku Kurdistan ber bikevit. Heger Kurdistan ber bikevitin îhtîmal heye ev mîlîşyatê tenê û ev fesaîlê te tehdîda dikin, tehdîda yê li Siûdiyê dikin, yê li Îmarata dikin, dê li her cihekê kin ku bizanin dostiya wan a li gel Amerîka û li gel welatê dî baş e. Eger ev e metirsî wekî dî min çi metirsiyê dî nîne ser Baş e kak Kato. Di kabîneya Joe Bidenî de kabîneyeke aram nebû. Kabîneyek nebû ku li cîhanê îtir aştewayî, aştî berqerar bîtin. Ev sê sal in şerê Rûsya û Ukraynayê heye. Heta niha ev şere yeklayî nebûye. Piştevaniya berdewama Amerîka û NATOyê bo Ukraynayê keçî heta niha Ukrayna bi ser Rûsyayê de nekeftiye û Rûsya ji ser Ukraynayê serkeftî nebûye. Ji aliyekê din ev salek derbas bû şerê Îsraîl û çekdarên Hemasê. Heya niha Îsraîlê bi fermî ranegihandiye ku ev ser Hemasê serketîne tiştek nema bi navê Hemasê. Di nava Xezayê de ev bereyekî dikê şer dirust bû. Di ev sale de du ca êrişên Îranê bo ser Îsraîlê hebûne. Niha amadekarên Îsraîlê hene bo bersivdana Îranê. Yanî ev şer û aloziyên ku li dinyayê, cîhanê çêbûne taybet li Rojava û Rojhelata Navîn yanî dibine sedem bo vê çendê ku îtir Amerîkayê ew cemser nemaye yanî ev hêze nema di Rojhelata Naverast û cîhanê de ku yeklaker bîtin bo çareserkirina kêşeyan. Roja ewlî Kak Ebas wextê Bidenî bî serokê Amerîka wextê me zanî ku ev şexsê tenê dê îdara wî de bin dê di kabîna wî de bin. Min got destê xwe jê bişûn. Yanî tesewir bike êk wekî Brett McGurkî ku li Iraqê feşel înad û Trumpî derê xist. Ev virûke çend welatê nawerast û yêt erebî û efrîqîya hemî di bin qeraretî wî de bin. Yanî ev e dê çi teweqe kî. Ev virûke ew bî sebeb ev hikûmeta henê. Li Bexda van mîlîşyata û van hizbaytar û wel sedrî kirin derê xistin. Kî bî sebeb? Her eve bîn sebeb. Feşel înadin bi siyaseta derewey Emrîka û miletê Emrîka evrûke baş dizanitin feşela vê kabînê ji ber hindê ez bo te bêjim Trump yanî gelek hezê hey û şansê hey ku carek dî bêt û bibite serokê Emrîka dîr nîne çunku gelek gelek nokeyê pêş dikevitin. Û heker hat, dê vê hemiyê paqij kit û ez bêjim Netanyahu guhê xwe da Trumpî, gotê hemiyê safî ke, finish the job, xilas bike, wekî min xilas kirî Daiş bi çend heftiyeka, belê wextê Obameyî sê sala çar sala Daiş li wêrê bî di nav Iraqê de bî, Obamayî çi nekir? Trump hat bi çar heftiya de Daiş xilas kir û evroke yê dibêjitin ez bêm dê şerê Ukranyayê dê rawestînim, ez ê şerê Îsraîlê van welata dê rawestînim û dîsa ve got dê peywendiyêt me jî li gel Îranê baş bin bes bi şêweyekî ne bi şêweyekî wekî gel aborî, gel evan tişta, seqamgîrî eve ye siyaset. Belê siyaseta demokrata rastî Kes jê natirsit, welatek yanî hesabekê bi wan nakitin. Wekî cemaetê evê wekî kabrayê diaxivit ser mesreh kes hesabekê bo nakit. Zor baş e. Kaka tu dest xweş. Hesabekê bo Bidenî jî nakit. Kaka tu tu bêje min ev şeve dê tiştek hebîtin, dê tiştek qewmîtin yan ne? Dê bi selametî îsrahet ev şeve nivîn yan dê berdewam bîn heta sibehî romala van Xwedê kak Ebas hemî Tewqeatêt min yanî tewqeatêt min el ekser dê hebitin çunku ez bêjim Îsraîlê nevêtin ev welatê tenê ev fesaîlê te ev mîlîşatê tenê Behsê wekî dibêjin Oktober heftê bikin. Ez bêjim dê tiştekê kin. Yanî tewequat belê. Eger tu bê çend sedê ez ê bêjim te heftê, 75 sedê. Zor baş e. Dest xweş birêz Katû Se'dullah şirovekarê siyasî ji Washingtonê li gel me bû. Gelekî spas bo şiroveyê te. Serçava kak Ebas. Pê xweş hal bê. Her sax bî. Her sax bî. Spas.